Bêhna Dara Sincê, Dilawer Zeraq, Weşanên Lîs. Romana Dilawer Zeraq a bi navê Bêhna Dara Sincê ji Weşanên Lîs derket. Dilawer Zeraq di sala 1965 an de li Ferqîna Amedê ji dayîk bû. Piştî xwendina xwe ya seretayî, navîn û lîse di sala 1985 an de li Amedê Zanîngeha Dîcleyê Fakulteya Perwerdehiyê beşa Matematîkê kuta kir. Ji sala 1996 an û vir ve bi kurdî çîrok û romanan û di warê zanîstî û rexneya wêjeyê de gotaran dinivîse. Li gel gelek berhemên bi kurdî nivîsîne, wergerên wî yên bi zimanê tirkî jî hene. Romana Bêhna Dara Sincê 226 rûpel e û ji beşên xwenasîn, hevnasîn û xwezanîn pêk tê. Zeraq hunera xwe ya hostetiya peyv, biwêj û gotinên pêşiyan di romanê de bi zimanekî zelal, paqij û dewlemend bi kar tîne. Roman bi van hevokan dest pê dike. Min digot qey ez ê niha li ser doşega ranzayê bibim term. Wan gelek caran kirinên xwe li ser me pêk dianîn. Her tim di zûtika sibehê de bi hêrseke ji hevbelavelabûyî dihatin û hema wisan çawa lê hato yekî ji me dibirin. Lê vê carê di derengê şevê de hatin û dîsan wek her gavê bi lêdan, heqaret û sivîkatkirinê avêtin ser qawîşê û hema yekser berê xwe dan min û ez bi xwe re birim. Di romanê de çîroka du kesan tê gotin. Yek jê Xelas e ku ew ji malbateke hejar e, yê din jî Cindî ye ku ji malbateke dewlemend e. Xelas havînan di înşaatan de, zivistanan jî di qehwexane û aşxaneyan de dixebite. Tu carî nikare hesabê dotîra rojê bike. Pereyê qezenc dike jî tev dide bavê xwe. Her dem di serê wî de heman pirs heye. Gelo tu çare nîne? Jiyan ji bo yên weke malbata Xelas keft û left e û ji bo zengînan kêf û zevq e. Ev yek tim mêjiyê Xelas mijûl dike û li bin dara sincê ku kalkê wî li hewşa wan çandibû mitale dike. Darê heyranê, tu çima her bi min re yî? Ka reh û rîşala te li ku ye? Ez bi ku ve dibezim? Berê xwe didim kîjan alî? Bêje ku dere ew ciyê ku ez bo wî dibezim? Û çima qet nagihîjimê? Dengekî nerm û fûrek dihatê. Lê ev deng ne dengê darê ye. Dengê jinekê ye. Ciyê tu bigihîjê tune ye. Ji xeynî ciyê ku tu lê yî. Tu yê bi hebûna xwe vî ciyê xweş û bedew li xwe bikî warekî avî. Bi hêz û hezkirina xwe û bêhna dara sincê jî her û her bi xwe re bigerîne. Nebî nebî tu dil û mêjiyê xwe tixî nav tora dexesiyê. Xelas piştî demdirêj li ser rewşa tê de ne difikire, berê xwe dide çiya û li vir navê Rustem li xwe dike. Piştre jî dîl tê girtin û dikeve zindanê. Cindiyê ku bi tirs mezin bûye û xwe ji her tiştî dûr girtiye jî dibe parêzer û piştre ew jî tê girtin û dikeve zindanê. Xelas û Cindî hev li zindanê dibînin û çîrokên xwe ji hev re dibêjin.